هەلبەت سووریە ji aliyê geştyariyê ve gelekî ji berê cudatir bûye. Niha geştana welêt gelek baş e û ez şîretê li hemû koçberan dikim ku ji bo geştê werin welêt ji ber ku welatekî gelekî xweş e. Niha em bi komekê geştyarî ji Helebê derketin gera xwe û bi rastî jî ew geştekê gelekî xweş bû. Niha em li daristanê ne daristana îstîwayî. Daristana îstîwayî rehetî û aramiyekê derûnî dide mirov hes dikî ku tu ji Sûriyê derketî lê di heman demê de tu hêj dî Sûrî. Hes dikî ku li Efrîqayê yî lê hîn tu li Sûriyayê yî. Sehra daristana îstîwayî ev e. Her tişt baş e, bêhînvedan û aramiyeke derûnî ya derasayî dide mirov û welatê me her dem cihê herî baş e ji bo warên geştyariyê. Ji ber zextênkar û bazirganiyê em hez dikin ku werin perava xweşik û hêja perava Sûriyê da ku em xwe ji zextênkar û jiyanê rehet bikin. Rewş gelekî baş e û ber bi baştir ve diçe em vê yekê dibînin û em hêvî dikin ku xizmetgûzarî berfirehtir bibin, wek ronahî û taveleyên rêj bo geştyariyê û herwiha birêkûpêkkirina trafîkê jî. Em dibînin ku rewş bi awayekî berbiçav baştir dibe û em dibînin ku her tişt ber bi baştir ve diçe. Nexên geştyariyê li cem me gelekî mantiqî û nexerabin û guncav in. Em serkeftinê ji gelê Sûriyê û ji geşta Sûriyê re dixwazin û em bang li xelkê û koçberan dikin ku vegerin û bibînin ku Sûriye li ser rûyê erdê bihuşt e.